Belê temaşevanên hêja ji bo ku em rewşa operasyonê û birêveçûna wê em agahiyên berfirehtir derbarê wê de nas bikin, niha hevkara me Lîlav Elî li kampa Holê li gel me amade ye. Belê Lîlav dema te baş be, ji xwe operasyona mirovî û ewlehî a ku Hêzên Ewlekariya Hundirîn ragihandibû ev sê roj in dewam dike. Dixwazin nas bikin qonaxa siyemîn a operasyonê di roja sisiyan de çawa birêve çû? Belê Zozan, dema te û ya temaşevanan jî xweş be. 27 vê mehê Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi daxuyaniyeke çapemeniyê ragihand ku wan qonaxa sêyemîn a operasyona mirovî û ewlehiyê li kampa Holê dane destpêkirin. Ji xwe di vê operasyona qonaxa sêyemîn a mirovî û ewlehiyê de hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê, Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, hêzên ewlekariyê û piştevaniya Koalîsyona Navnetewî ev operasyon em bêjin qonaxa sêyemîn a operasyonê hate destpêkirin. Ev operasyon bi armanca rêgirtina li ber şaneyên çeteyên DAIŞ'ê yên di kampa Holê de da ku rê li ber Kiryarên wan yên tundrew ku di kampa Hewlê de li dijî niştecihan pêk tên, rê li ber wê yekê bigirin. Ev operasyon bi vê armancê hat destpêkirin. Ji xwe ez dixwazim vê yekê bêjim, beriya ku dewleta Tirk a dagirker êrîşî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike, li kampa Hewlê, Jinên DAIŞ'î yên ku di beşa muhacîretan de dimînin esyan li dar xistibûn. Ji xwe piştî êrîşan bi deh rojan ku dewleta Tirk a dagirker êrîşî seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê kir, esyanên wan berdewam kirin. Ji xwe operasyona qonaxa sêyemîn, operasyona mirovî û ewlehiyê li kampa Holê sê rojan berdewam kir. Di roja yekem de çeteyekî ku cilên jinan li xwe kiribû hate girtin, çar mayîn ku di çadirên malbatên çeteyan de hebû hatin dîtir, hatin dîtin û desteserkirin. Alavên leşkerî jî hebûn hatin desteserkirin. Her wiha di roja yekemîn de tîma komkirina agahiyan ku li kampê agahiyên li ser jin û zarokên DAIŞ'î kom dikirin. Li wî derê jinên DAIŞ'î xwestin tevlîheviyê çêbikin lê hêzên ewlekariyê û leşkerî rê li ber vê yekê girtin. Di roja duyem a operasyonê de du çete ku Eşbal el Xîlafê ne di beşa muhacîretan de hatin girtin, du tunel hatin dîtin, alavên leşkerî, xendek û bi dehan telefonên ku di çadirên jinên DAIŞ'î de veşartî bûn, ew jî hatin desteserkirin. Ji xwe îro qonaxa sêyemîn a operasyon di roja sêyemîn de berdewam dikir. Di îroj de çar çete bi operasyonên taybet duh operasyonên taybet hatibûn darxistin. Di vê operasyonê de jî Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, û hêzên YATê tê de beşdar bûn. Di vê operasyonê de heşt çete hatin girtin. Her wiha hin cihên ku çeteyan xwe tê de veşartibûn ew jî hatin dîtin. Alên DAIŞ'ê di çadirên wan de hatin dîtin. Dîsa alavên leşkerî weke kêr, şûr hatin dîtin. Her wiha bombeyeke destan jî hate dîtin. Belê Zozan ji xwe di roja sêyemîn de jî desteya penaber û koçberan a Rêveberiya Xweser û desteya Kar û Barên Civakî ya Rêveberiya Xweser serdana Kampa Holê kir, serdana Rêveberiya Kampa Holê kir, rewşa operasyonê bi hev re nîqaş kirin û derbasî kona ku tê de agahiyên li ser jin û zarokên DAIŞ'ê tê girtin wê derê şopandin. Belê Sozan operasyon îro li beşa siyan a muhacîretan paqijkirina wê beşê îro bo dawî bû. Operasyon berdewam e. Derbarê vê yekê de jî wê aliyên fermî agahiyên herî dawî ji xwe parve bikin derbarê berdewamkirina operasyonê de. Ez dixwazim vê agahiyê jî parve bikim. Niha li kampa Holê penaberên Iraqî, Sûrî û jinên DAIŞ'î beşa muhacîratan di kampa Holê de hene. Hejmara di beşa Iraqiyan de hejmara wan 2144 in. Beşa Sûriyan jî. 16700 dehin, beşa muhacîratan jî ku taybet bi ya jinên biyanî ne ku xetertirîn beş di kampa Holê de ye, hejmara wan jî 6612 in. Hejmara giştî ya kesên di kampê de ye 43477 kes in. Her wiha hejmara giştî ya malbetên di Kampa Holê de 12201 e. Hebûna van malbetan di kampa Holê de bi taybet di beşa muhaciratan de jinên DAIŞ'î ku ji 45 welatan e li vê derê dimînin û hejmara wan zêdetirî 6000 ye. Ev yek Barekî giran li ser rêveberiya xweser çêdike bi taybet jinên DAIŞ'î zarokên xwe li ser fikrên tundrew mezin dikin, li ser kuştinê, li ser li ser rêbazên xirab û tund wan mezin dikin bi taybet li gorî ku me şopand jî zarokên ku temenê wan du salî, çar salî kêr di destê wan de ye, şûrên ku li gorî xwe çêkiribûn di destê wan de ne. Sloganên DAIŞ'ê bang bang dikin, îşaretên ku ew ê seriyê mirovan jêkin van nîşanayan didin. Bi rastî ev zarokên ku niha jinên DAIŞ'ê zarokên xwe li ser vê yekê mezin dikin, xeteriyekê li ser herêmê çêdike. Dixwazin bi biriya zarokên xwe nifşekî nû yê DAIŞ'ê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê careke din wan mezin bikin. Bi taybet piştî ku Bajarê Reqayê di 2017 an de ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve hat rizgarkirin û DAIŞ ku Reqa ku paytexta DAIŞ bû DAIŞ li wê derê têk çû di heman demê de 2019 an li Dêra Zorê jî DAIŞ wekî erdîngarî ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve têk çû. Niha jinên DAIŞ'î, malbatên DAIŞ'î yên ku li kampê dimînin dixwazin tola xwe hilînin, biriya zarokên xwe dixwazin careke din ew fikrê DAIŞ'ê, fikrê tundrew ji nû ve derbixînin, karibin tevgera xwe di kampê de çêbikin, karibin tevlîheviyan çêbikin, kiryaran li herêmê pêk bînin, aramî û ewlehiya herêmê têk bibin. Wekî min ku min bîr xistiye jî operasyona qonaxa sêyemîn operasyona mirovî û ewlehiyê îro di roja sêyem de li beşa muhacîretan bi dawî bi dawî bû paqijkirina wê beşê îro bi dawî bû. Helbet di derbarê vê yekê de wê aliyên fermî daxuyanî jî bidin. Gelek spas ji bo te hevkara me Lîlav Elî di ji kampa Holê li gel me amade bû te atmosfera roja siyemîn a operasyona mirovî û ewlehî bi me re parve kir.